شانت û huner Şehram Nazirî ji ziyandîtiyên lehiyan re konsertekê li dar dixe. Hunermendê Kurdê ji Rojhilatê Kurdistanê Şehram Nazirî Hunermenda navdarê Kurdistanê ji Rojhilatê Kurdistanê Şehrazim Nazirî ku li ser asta Îranê û cîhanê jî bi nav û dengê ragihand ku ew dê konsertekê li dar bixe û dahata wê ji xelkê navçeyên lehîlêdayî rê terxan bike. Şehram Nazirî ku ji bajarê Kirmanşanê Rojhilatê Kurdistanê ye û li Îranê veke Şûvaliyeyê Awazê Îranê tê binavkirin, piştî ku lehiyên buhara îsal li Rojhilatê Kurdistanê û Îranê gelek qurbanî girtin û bi sedema zirarên pir mezin li daxuyaniyekî de ji bo medyaya Îranê ragihand ku ew dê ji bo alîkariya ziyandîtiyên lehiyê konsertekê li dar bixe. Nazirî dibêje dahata wê konsertê dê ji bo xelkên ziyanlêdayî yên parêzgehên Loristan, Xuzistan û Gulistanê be ku di lehiyên wê dawiyê de zirarên herî zêde dîtine. Bi gotina Nazirî, dahata wê konsertê dê biçe ser hesabekî bankî ku di kontrola wî bi xwe de ye. Konserta Şehram Nazirî dê bi alîkariya zanîngeha pişeyî ya Şerîfa Tehranê û piştî 14 rojan din bêyê sazkirin. Derbarê çawaniyê gihandiya dahata konsertê bi xelkê ziyandîtî de hunermendê navdarê Kurdistanî Şehram Nazirî diyar kir ku ew dê pereyî dahata konsertê bidin çend xwendewanên zanîngehê Şerîf û Tehranê û ew xwendewan dê serdana deverên lehîlêdayî bikin û di wî pereyî bigînin xelkê. Şehram Nazirî tekez dike rengê jî hem li Tehranê kelûpelên û pêwîstiyên xelkê bikirin û bo navçeyan lehîlêdayî bişînin. Şehram Nazirî piştî xelatê Şûvaliyeya Fransayê wergirtiye û di dema erdhêja bajarê Bem û Îranê de konsert saz kiribû.